Elem ye'tihim Qey ji wan re nehatiye, ma qey pê nehesehene, Nebe'ullezîne min qeblîhim Xebera vanê beriya wan qey ji wan re nehatiye. Yanî qewmê Nûh, qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Îbrahîm, Eshabû Medyen, qewmê Şueyb, wel mu'tefîkat, qewmê wan gundê qewmê Lût. Yanî ma qey serpêhatî û xebera vana ji van kafir û munafiqê niha re ma qey nehatiye, ma qey me ji wan re negotiye. Me çi anî serê qewmê Ad û qewmê Lût û qewmê Semûd û qewmê Îbrahîm û yê Şueyb û me çi anî serê wan a? Va biya pêxemberê me nekirin ê me çi anî serê wan? Me wa birê hilakê me ezab û texlî texlîtiya ezab ev ser wan de şiyandin. Mana wê çi ye gelî kafirê niha, gelî munafiqê niha ji wanê bihûrî ji xwe re ders û îbret bistênin. Wadê ku hûn li pey riya pêxemberê me neçin em ê eynî tiştî êne serê we jî. Elem ye'tihim, ma qey ji wan re nehatiya, nebe'ullezîne, xebera wayê wek ku min qeblihim beriya wa, ku kî ye qewmî Nûh in, we Ad in, we Semûd e, we qewmî Îbrahîm e, we eshabî Medyen û xwediyê Medyenê yanî ê qewmê Şueyb, wel mu'tefîkatî û gundê qewmê Lût. Etethum rusuluhum bilbeyinati Pêxemberê wana ji wan re hatin, pêxemberê ku me ji wan re şiyandibûn hatin digel mucîze û delîlê eşkere. Lê belê va qewma biya pêxemberê xwe nekirin û ji wan ayeta û ji wan mucîza ders û îbret nestandin. Êdî me jî me wa birê hilakê. Hemû çûne hilakê. Her yekî bi texlîtekî ezab çûne hilakê. Fema kana Allahu liyezlimehum Xwedê Teala neheqî û zulm li wan nekiriya. Yanî ev hilaka ezabê ku Xwedê bi ser wan de şiyandiya, ev ne bê sûc û sebeb e, ev ne bê guneh bû. Yanî ev ne zulm e, Xwedê Teala zulm li wan nekiriya. Lewra Xwedê Teala beriya ku pêxember bişênê ku wa birbane hilake demê gotibane wela niz heja wa ji tiştekî nebû Xwedê wa bire hilakê. Ê Xwedê Teala pêxember şiyandin, mucîze ji wa re şiyandin, kîtab ji wa re şiyandin û biya wa pêxembera nekirin, hoqas muhlet da wan, muhlet da wan, mesela qewmê Nuh pêxember hezar salî, Hezar kêm 50 salî Nuh pêxember di nav wan de man û şev û roj pêxember ji wan re digot û îman neanîn îlla qelîl tiştekê hindik 15 20 heb însana îman anîn. Xwe Teala hezar salî li wan sebir kir, peyre îdî Xwe Teala tofan li wan rakir. Qewmê Lut eynî wilo, qewmê Semûd eynî wilo, qewmê Ad eynî wilo, ê Şueyb pêxember eynî wilo ye. Xwe Teala zulm li wan nekiriya. Yanî bê guneh, bê sûc wan nedaye ezabdan. Welakin kanu enfusehum yazlimun Lê belê wa zulm û neheqî li nefsa xwe kir. Xwedê zulm li wan nekiriya. Wa zulm û neheqî li xwe kir.